Serokê Tirkiye civîna berpirsiyarên Yekîtiya Ewropa li Bruxela paytexta Belçîka ku taybet bû bi gotûbêjkirina rewşa penaberan bi cî heşt. Ajansa BBC ya Tirkiye ra gihand ku bi sedema neghêştina aliyên pejdar di civînê de bo rêkeftinê, Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye civîn bi cî ji ber redkirina daxwaza serokê Tirkiye di civînê de. Weka Ajansa Navbûrî daya zanîn, Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye daxwaza alîkariya maddî ji welatên Yekîtiya Ewropa kir. Lê welatên Ewropî daxwaza serokê Tirkiye red kirin û redkirina daxwaza Erdogan bû sedem ku Erdogan civînê bi cî bihêle. Ji alî xwe ve Rojnameya Times eşkere kir ku Erdogan ji berpirsiyarên Yekîtiya Ewropa re gotiye pêwîst e rêkeftina sala 2016 were bi cî kirin ku li gorî rêkeftinê erke li ser welatên Yekîtiya Ewropa gujmê 6 milyar euro bidine Tirkiye û li hember de Tirkiye wê penaberan vehewîne. Weka Rojnameya Times daya zanîn ku Erdogan daxwaza bicîkirina rêkeftina sala 2016 kir, di heman demê de peyman neda ku sînorê xwe lê pêşiya penaberan bigire. Loma berpirsiyarên Yekîtiya Ewropa daxwaza Recep Tayyip Erdogan red kirin. Weka Ajansa BBC dibêje serokê Tirkiye bo dema 1.5 li gel berpirsiyarên Ewropa civiya bê ku bigihine tû encamekê û li gorî zanyariyan Erdogan wê li Bruxel bimîne û wê careke din li gel berpirsiyarên Yekîtiya Ewropa bicive ji ber Erdogan dixwaze rêkeftinekî derbarê penaberan imze bike.